Belê, Weysî Kaya, Serokê Yekîtiya Kompanyayên Geştyarî û Otêlvanên Geştyarî ya Mezopotamyayê niha mêvanê me ye. Em ê jê bipirsin di derbarê geştyariyê de. Dem baş birêz, tu bi xêr hatî Rûdawê. Me di nûçeyê de jî behs kir, di pênc mehan de milyon û nîvek Em baş in, spas, hêvî dikim hûn jî baş bin. Di nava pênc mehan de em bêjin milyon û nîvek geştyar hatine. Gelo hejmareke baş e, bi dilê we ye? Ji bo pênc mehan li herêma me ew hejmara ku em dipan ev bû kêm zêde ji ber ku li nêzîke me şerê Îran û Amerîka hebû pirsgirêka qeyrana aborî ya li Tirkiyê hebû û bazara gerdûnî jî teng bûbû lê Dîsa jî her çiqas em negihîştibin armanca xwe jî hinek jê kêmtir bû lê belê ne hejmareke xirab bû. Hatibûn birêz eger mirov bide ber hev zêdetir bûye îsal? Îsal li gor sala borî 12% zêdetir bû. Ez wisa ji we re behsa amaran bike. Li Diyarbekirê 420,000 geştyar ezimand, Riha li 510,000 geştyarên xwecihî û biyanî ezimandin. Mêrdînê li gor sala borî hejmara herî zêde em bibêjin li Mêrdînê bû ew jî derdora 380,000 geştyar hatibûn Mêrdînê. Li gor sala borî jî li Êlihê jî geştyarên li Batmanê 125 zêdetir bûn û gihîşte hejmareke zêde ya geştyar. Ev geştyarên ku şevedar mane di pênc mehên destpêkê de milyonek û 470,000 milyonek û 500,000 xwe geştyarên xwe cihî û biyanî hatin Ev her çar bajarên ku hûn behs dikin. Di dawiya 12 mehan de em dibêjin dê Diyarbekir bigihêje milyonek û 300,000 Turîstên ku têne van her çar bajaran ji nava Tirkiye û bajarê Kurdistanê tên yan ji derve tên? Evet. Belê. Yabancı turistler de bunların Geştyarên biyanî jî di nav van de hene, bi taybetî jî Mêrdîn û Diyarbekirê em dibînin ku geştyarên Japon û Çînî tên, geştên Almanyayê bo herêmê yên rasterast hene, ê Holandî hene, ji Ewropayê jî geştyar têne herêma me. Li gor sala borî hejmara geştyaran 25% zêdetir bûye û têne herêma me. Belê birêz Kaya ji Herêma Kurdistanê ji vir ji Dihok, Zaxo, Hewlêr, Silêmaniyê turîst têne aliyê we çiqasî tên? Ji bakurê Iraqê mêvanên me yên zêde hene, bi taybetî jî serî de li Diyarbekir û Mêrdînê geştyarên ji wê derê tên hene. Ji bo çar parêzgehan 57,000 Ji bo zêdekirina vê hejmarê bi taybetî ji Başûrê Kurdistanê em dikarin vê yekê bêjin 57,000 geştyarên Bakurê Iraqê hatin. Vê hejmarê zêdetir bikin. Bu sayının artmasında biz bunu da Em li ser vê yekê jî axifîn di civîna xwe yî Doh da em sekinîn li ser vê yekê, em êdî li herêmê bi bandora pêvajoya Tirkiye bi teror dixwazin ku 12 mehan geştyar werine herêma me û em salnameya geştyariyê derdixînin. Li Diyarbekirê ji bilî geştyariya bawerî û olî em dixwazin li van çar parêzgehên Diyarbekir, Mêrdîn, Riha û Batmanê geştyariya xwezayê jî derkeve pêş. Û ji bo Bakurê Iraqê jî em dixwazin tenduristiya geştyariya tenduristiyê jî pêş bixin. 5 milyon û nîv tûrîst hûn ê bigihîjinê gelo? Îsal em ê bi hêsanî bigihêjin wê hejmara 5 milyon point 5 kesan. 5 Bi vî awayî ez bibêjim di meha nihan de dê ev hejmar du milyon û nîv derbas bike. Di navbera meha neh û danzdeh de jî bi hêsanî dê ev hejmar bigihêje 5.5 milyon kesan. Serokê Yekîtiya Kompanyayên Geştyariyê û Otêlvanên Geştyarî ya Mezopotamyayê. Ji ber ku di mehê Îlon, Cotmeh û Mijdar û Qanûnê de 80% zêdetir otelên me tije ne. Serokê Yekîtiya Kompanyayên Geştyarî û Otêlvanên Geştyarî ya Mezopotamya, tu mêvanê me bû. Zor spas.